Dema ve bi xêr temaşevanê Berbang TV. Rêz û silavên min hemiya re heye. Kê berê jî me dişopîne û gudariya me dikir, wisa jî yê teze tevî me bûne. Bernama kevneşopên me veşana xwe dest pê dike û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina wa dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîvro bi dema Ewropayê. Temaşevanê hêja, qedera me Kurda yanî qedera miletê me qedereke trajîk e. Me her tişt dît. Êş û azar, rev û bez, qirkirin û kuştin, mirin, vêrandin û dawî jî koçberî û zalûlîke mezin. Carna difikirî yanî me çi gune kiriye Ku em nikarin aza yanî serbest welatê xwe de bijîn wek miletê din kar û çand û kultura xwe pêş de bibin. Min cîkî xwend yanî kalekî ku dîsa hatibû sirgûnkirin wisa dibêje, divê em bi sûcdar ji dayik bûne. Bi sûcdar dijîn û hilbet bi sûcdar jî em ê bimirin. Yanê çaxê te gilî hêsa dibê gelek dilê me re dêşe. Eva xemgîniyeke mezin e. Eva êşeke mezin e. Lê ez evî jî bêjim yanê ne nêrî van çetinaya, ne nêrî van komkujiya, ne nêrî van dijwariya berevojî Em qederê ne, em dîsa dijîn, em dîsa çand û kultura xwe pêş de dibin. Şikir îro wê veşanê me jî gelek gelek veşanê me jî hene û em dîsa hene. Ez evî jî bêjim, yanî min derexa koçberiyê kir, miletê me ema wisa koçber e û heta roja îro jî. Lê ez îro dixwazim derexa koçberiya Kurdên Kirgizistanê Wara dilî kim. Mêvanê min jî hema xût ji wir in. Zanî em çaxê carna dibêjin Asya Navîn, erê Asya Navîn mezin e em dibêjin. Lê nizam çima hema gilî derexa Kurdên Qazaxistanê diçe. Lê ne ku ne jî lê Kurdê Kirgizistanê jî pareke wê Asya Navîn in. Yanî Tacîkistanê jî hene, cihê dinê jî hene lê pareke mezin jî Kirgizistanê jî dijîn. Û îro ez dixwazim çaxê temaşevanê me hinek pir hindik derexa wî miletî yanî mêrxas dikarî bêjê bi çi ve zanî ev dijwarî derbas bûne. Yanî gelek sirgûn kirin yanî ewa gelek tiştekî zor e. Tu dêlî her tişt, mal, hal, hebûn, nebûn û te bê tişt yanî derbazî welakî koç dikin welatekî din. Û ev milet karibû xwe xwey ke, parverde, zarokê xwe mezin ke û pê re jî kevneşopiyê xwe, çand û kultura xwe xweyî derkeve. Îro di mêvanê min ê giranbaha û hêja ji welatê Kirgizistanê ne. Yek ji wana helbet temaşevanê me na jî dikin, nema gelek cara bernama de pêş de tê. Yek serokê yanî mezinê çawa dibêjin eva temamiya Kurdên Qirgizistanê ye, mîdya Komeleke esa hebû yanî saziyeke mezin esa hebû serokatiya wê saziyê Ramazan birêz Ramazan Saîdov dike û birêz Ramazan Saîdov wan axiriya jî dîsa wek serokê timamiya Kurdên Sovêta berê ye. Mêvanê min ê din jî helbet em kêm lê nas dikin lê em ê niha nasiya xwe bidinê. Temamiya jiyana xwe kar dane, karê dewletê dane, xwendina bilind standiye, heta roja îro jî kar dike dezgê dîwanê de û em ê niha yek ji yek ji dîsa ji wê zarokê sirgûnkirî ye kîjan jî dayik ji ji êdî Kirgizistanê hatiye dinyayê. Ev jî birêz Avçî Aliyê ve. Werên em niha wan mêvanên xwe bîne ser êkranê û em ê bere bere pirsa bidine wan. Birêz Remezan tu bi xêr hatî, tu ser çava ser sera hatî. Isa jî birêz Avçî Alîyev jî ser çava ser sera hatine. Ez îro gelek xweş im. Îro ez gelek hêvxweş im çaxê hûn bûne mêvanê Berbang TV û ez bawer im niha temaşevanê me wê nasiya xwe bidine rabûn, rûştandin û jiyana Kurdên Kirgizistanê. Xwedê xêrê bide we. Ez serê serî de dixwazim we hemû xebatkarê Berbang TV re bêjim spas ji bo wê xebata we pir pir giran, pir biha û lazim ji bona gelê me. Spas gelek. Birêz Avçî, tu çi dixwazî temaşevanî me re bêjî silavekî bidine temaşevanî me? Ez gelekî şa me hîro çi berbang tu we de vekirinê de. Dinya alem giş zêdane. Em kurd gelekî şa dibin xebata we re. Em hemîşe guh dinê de hemîşe dinêrin xebata we. Em gelekî şa ne. Spas we re gelekî. Spas dîsa carekî spas we re wekî hûn wa hûn bûne mêvanê berbang TV. Pirseke min isa heye. Heta em dest bikin van pirsa bi kurtî hinekî nasa xwe bidine temaşevanê me. Were em ji birêz Avçî dest bikin. Bi kurtî. Kurdî dibêjim erê birav. Ez diya xwe vira bûme welatê Qerestanê. Hûn dibêjin Asya Navîn û der welatekî Qerestanê heye. Bajarê Qorantaşê 62 salê hatime dinyayê de. Me ketina xwendinê mekteb xelas kir 80 salê. 80 salê şûnde em çûne xwendina mezin de. Xwendina mezin xwendina polîs e. Wira jî çar sala xelas kir, paş min ketine xebatê de wî welatê de. Xwendin jî me Kazastanê xelas kir. Wira heye ew ya mezin. Vira 27 sala min wextê xwe da xebata polîs. 27 sal tê xebetê min. Rûsî dibêjin slêdveçê, kurmancî nizim ji te dibêjin slêdveçê. Belê, dadgeh. Dadgerî slêdveçê. Piştî wê ez 12 sal nîv xebetê min sudya dibêjin Rûsî. Sudya. Kurmancî nizim ji te dibêjin. Kurdê me Iraqê digotin hekîm. Erê hekîm. Sudya digotin xebetê min. Niha jî dîsa em xebata xwe dikin wekî pirsene bêjin serçava em ê were cewab bidin. Spas gelek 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 baş e. Erê eva bi kurtî min got bi kurtî le birêz Ramazanî min dî min min anî ziman min got were pir hindik te hez te nas dikin. Elbet te hez jî dikin yanî ev gotin hate gotin erê te nas dikin lê ez dixwazim hinekî tu zanî dera xwe çi bêjî ay tu serokê serokê Kurdên Kirgizistanê hemî yanî bi kurtî ça ev sazî hate avakirin û ça hate avakirin eva Komalan Kurdê Qirgizistanê 1993 salê hat avakirinê. Vira Qirgizistanê de hanîn komela miletan çêkirin. Ya Kurda Kurd miletekî ewlîn bû yek bi serê sîdî de asambleye dibêjin zimanê Rûsî. Kete nava wê asambleyê bi navê Niştiman. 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 Hetanî 2000 salê me navê wê guharî me kire medya. Komela Kurdê Qiristanê bi navê medya. Heta naka jî dişixule xebatê xebat tê kirinê. Haqa tişt. Baş. Ez evî jî zanim çaxê yanî Sala 1900 wadê dema Stalîn erê hingê 37 yanê sirgûn kirin. Kurdê ji Qafqazê, ji Ermenistanê, ji Gurcistanê, ji Azerbaycanê ez dixwazim bêjim Kurdê Kirgizistanê ji ku hatine birêz Avçî. Divek bira birêz Avçî bêje paşê ev tiştek negot ser de zêde ke. Ji gilê bavê min a serê me re gotine 1937 salê meha Dîkabrê sirgûn kirine ji gundê Kiçîbêgê ew rewan e Armeniyê. Erê wira ber devê Erez bû ew ciyê digotin Ararat. 30-70 salî ve hatine vira hetanî em bêjin niha em vê de vira bûne de ji dê bavê xwe. Birêz Ramazan ez zanim çaxê wê demê gelek kêm sirgûn kirine. Yanî sala 37 reqema wan wê demê gelek pir nîbîye. Rast e. Rast e yanî Yani di cane yani Kurd hatine sirgûnkirin wira yani. Mixabin Kurd du car hatine sirgûnkirinê. Cara ewlîn 1937 salê ji Ermenistanê. Pirrê wî ji Ermenistanê. Parek jî Azerbaycan hebû jî lê pirrê wî milet hemû Ermenistanê diman ji wir hate sirgûnkirinê. Cara duda ji Gurcistanê Batimê. 1944 salê wexta şerê dünyayê du da diçû gelek Kurdê Kurdê 37 salê hatine sirgûn kirinê yek sirgûniyê dabûn Asya Navîn Qazaxistanê dabûn ewna nebirine nava şer da lê Kurdê Gurcistanê ewna 41 salê birine şer da 44 salê jin zarê wan sirgûn kirin. Ew daha zulm bû, daha zulmeke giran bû wekî mêrê me nava şer da ji bona welêt şer dikirin, xûn dirêtin. Dewletê jî wê wê çaxî jin zarê wan kal pîrê wan sirgûn kirin. Ez evî jî zanim yanî ez zanî çi dixwazim bêjim. Qet Kal pîrê wa ey wara çi gilî dikirin. Yani evan gelek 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 zor bîye tiştekî zor be me gelek xandiye ez zanim çaxê Nemir Knez İbrahimoviç nivîsî ev tişt gelek de ji eskerî boyîk jî nivîsîne gelek nivîskarê me derexa sirgûnkirina sala 37 nivîsîne. Yani eva zelûlî ke esa bîye xêncî çaxê wan Van ev riya hesin da dikirin ev pê wan pê trênê dihatin ev digot xaxa xaxa pişt re jî hatina wan jî ji Kirgizistanê dîsa gelek zor bê hatina wan a. Wana çi gilî dikir qe kal bavê wa ay birêz Avçî ay yanî kal pîrê wa çi digotin û isa jî birêz Ramazan kal pîrê wa hûn çi dikarin bêjin çi tê bîra wa çi tê bîra wa. Avçı kerem ke. Çi tê bîra me? Giranî tê bîra me. Kal babat bi giranî tê bîra me. Birçî bûn bûn. Nehiştin tiştekî xirab din bîn. Hatine vê derê beran guhazna. Vira pêşê şehrekî gundê wan hebû çûbin niçê ek sînorê Tacikistanê wê derê diman şehrê Silûkê gunda diman. 3-4 salê pêşê gelekî giranî kişand. Gelê merî çûne rema xwedê de. Paşê ji wan de derbas bûn nêzî kişîn kişîn hatin gêştine şeher dixine xebatê de hêdê hêdê halê wan hê dûz bû. Em bêjin gelek eke şoxla ne digotin min giş bîra me de nemaye em bêjin. Haqa wext derbas bûne giş zû çûne rema xwedê de zanî lema. Şêx birên tu gelekî vî şoxlî zanî te gelek tarîx ekiriye. Hoşka Leyla. Bira birê birê Ramazan. Hoşka Leyla. Wa ça got ser sürgûniyê rastî jî gelek nivîsar heye hene. Eskerê Boyik jî nivîsiye, Hejarê Şemîl nivîsî bû. Lê me gelek jî mesele kal bavê me qese dikirin. Go dora gund digirin Ermenistanê. Esker dorê digire divê temam her kesek we kî çi xwe hildide nan xwarinê hilde hildin temam gişkî esker tîne cê trêna tujû trêna dikin rê dixin rê da zivistan biye meha noya dîka birî biye Zivistanê de go nava qeset kirin kal baba go trênê de jin, zar, mêr, kal, pîr giş tijû mesela vagonê de ew trênê heywan pê dikişînin nava wan de bûye. Ja hûn ê biborînin go divê edebxane hebîye de cihê tuwaletê. Belê. Gelek jina go xwe jî vekirî bûn. Gelek jina şerm dikir herin got şerma gelek jina nikaribûn biçina tualetê mir dimirin. Tiştê êsta jî hatiye qewimandin. Ay tu dibêjî û canê min hemî ev yanî ev Divê zulmeke zor e. Zulmeke zor bûye. Divê wexta kesek gelek trênê de dimirin sar bû birçîbûn bûye. Got ji stansekê wek disekinî poyîs dihatin mey derdixistin îda kes nizane ku da dibirin. Tînên wexta derdixistine Asya Navîn, Kazakistan, Qirgizistan her jî yek in. Em Kurdê Kazakistanê em eşîrek in mer dikare bêje em giş Kafkazê em cîkî mane wexta em sirgûn kirine em vira ji hev qetandine. Vira jî Biborîne wek ay Êzdî Ermenistanê Gurcistanê yek bûne aysa hem Erê erê hema ay ay aynê xuşk. Wexta tîne vira vira jî bine ber çavê xwe 1937 salê. Rastiyê bêjî ev milet xwe helahê nebûbû milet to. Ev milet xwe helahê belengaziyê de bûye. Ev tiştekî fehmdarî ye. Îja ew xwe jî birçîbûnê de bûye 37 salê pêşa şêr nan tine tiştek tine ne zivistanê tînin vana vala dikin. Birêz Remezan biborîne yanî wa pêra pêra diçine Qirgizistanê hanî hûn pêşê têne Kazakistanê hanî cîkî dinê pişt re diçine. Na me tîne Qirgizistanê. Me tîne Qirgizistanê hiçka birê min avçî got Sulukte dibêjin eva jî Qirgizistan e. Sulukte nêzîkî sînorê Tacikistanê ye. Dîn wira vala dikin gişka. Ji paşê derbazî yalê hineka ji dîn yalê Celabatê Celabatska oblast heye oblasta Celabatê ew jî şehrekî eke komirê ye yê şexte ye û wira cî dibin. Îja zanî ek hene nimûne hene wekî a ber çala da kolik xwe ra vedanek jin zar tê de kirinê de xwayî kirine wê zivistanê. Hetanî 1956 salê Kurdê Asya Navîn û Kazakistanê bin hukmê dewletê de bîye divê Rûsî dibên Kamîndetskî kes. Yani izna wana tune be, heqê wana tune be yani. Heqê wan tune be ji vî gundî mesela birak nikare ji vî gundî here gundê dinê mala birêx bê izna dewletê. Yani danûstandina wa jî tevî mirovatiya wa tune bîye. Na. Ji wexta şerê cîhanê du da dest pê dibe. Jin, zar, mêr, mêr hemû kar dikin. Karê bê maaş e. Mesela tenê nîn avê dine wan da, mesela ji bona xwarinê didin. Lê Trudevay Armiye. Yani esker eskerekî karî çê dike nerê. Eskerê karê karkir karê. Xebatkar. Vira Qiristanê kanalek heye navê Çûyskî kanal başo Çûyskî kanal. Miletê me ne wir jî bi merava ew kanal da pê dane vedanê xebatê. Xulas zulm biye. Zulmeke giran biye. Em rast e ez cana ev Kurdê welêt re em wexta xeber didin Ez divêm ez cano ewano divên Türkiye mesele ziman qedexe kiriye em kuştine Şeyh Said darda kirine Said Rıza ev zulma kirine ez wan re divêm ez êm îlaca we hebû wexta zulm serê we dihate kirine îlaca we hebû we sîlah hilda îlaca me sîlah hildanê jî tune biye. İlaca wa ye qe gotinê jî yanî te gotinê gotinê jî tune. Pêra te dişandin li herî yanî ev jî tune. Ev jî zulmeke mezin e. Me xuşka xuşka Leyla me carekî Şivan Perwar re got. Şivan Perwar çendî salê bûnayê bîram. Me got kek Şivan me got te hemû ji hemû derd û kulê Kurdistanê te stran çêkiriye. Me got ne em jî hatine sirgûnkirinê. Me got ha zulmeke hate serê me de jî tu çima qe ser miletê me sirgûniya me tiştekî nabêjî. Birêz Ramazan hela wadê wî heye vê çê helbet vê çêke helbet vê tiştekî herî çêke. Yani kek dewrê jî gilî de dibe ez straneke xweş ser sirgûniya Kurdê Asya Navîn a Kazakistanê çêkim. Em hêviya stranê wan in. Hêvî hêvîdar in em ê divekî wê çêkin. Na rastî jî zanî îro em bi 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 hinek kisa ken bi laqirdî em van tişta bîr tînin lê rastî jî eva zilmeke gelek gelek Zulmeke giran bê. Zulmeke giran. Ez dibêjim dîsa çiqa jî dixwazin me bikujin çiqa jî dixwazin me tine bikin dîsa îro şikir em hene û em rastî dijî wê qedexa xwe derdikevin û dimînin. Û şikir min zanî dîsa çi dixwest. Baş yanî hûn hatin. Hûn hatin vir lê kêmasî hebî em bêjim ay kalik pîrkê ve qe kêmasî em bêjim nîvî rêva xûşkin da kirine nîvî biran da kirine nîvî mala malbeta we de birêz avçî hebî ev kêmasî qe dê bavê we gilî nedikirin. Rêva rêva inda kirine bêjim mirovê xwe. Me re digotin xeyma gelek hinda kirine, rê de hinda kirine. Kekê şê got. Rê da hatiye dakirinê. Em bêjin qedî me nêzîk em nizanim min nepirsiye. Kal bavê me re negotine lê em zanin me hev re xeber da hev didîtin. Kal bavê me gişî digot ewî destê hinda bû ew pîra diya wî çê xwedê rema xwedê eva bavê wî çê rema xwedê kalkî wî çê rema xwedê pê re negiyan rê da ev bûn nexweş ketin. Ewna mehekî da rê da hatine. Mehekî rê da hatine xwe ji zistan biye meha cêkewrê gelek hate xerê da milet rê da ke xerê da. Hiçeke kişekî şeva got. Xoşka xoşka Leyla ek hindamûn habiye Kurdê 37 salê hate sirgûn kirinê hindamûn helbet kêmosî dibe ew bê wê nebiye lê ancak ne esa pir bû. Hindabûn wexta 44 salê Kurd sirgûn kirin jin zar kal pîr gişka tîne Qazaxistanê û Asya Navîn Qirgistanê. Ew mêrek nava şêr da bûn ew gişk şêr vedigerine Gurcistanê. Vedigerine Gurcistanê malê wan tinen kes tine ne. Ewano bi sala ve geriya bûn ancak dîtibûn. Neferê xwe, qewmê xwe, malê xwe. Na ji mala wa ji malbeta wa min got biye çê biye çaxê gotê ay me xwişk rêvan da kiriye yanî kalim Na na ji mal ji malbata me na min nebîstiye wala. Dîsa pirsek yanî hûn hatine Baş hûn hatine Qirgizistanê. Xaxa te got çaxê hîngê Kirgî jî teze dibûne milet, teze yanî halê aborî jî gelek zor bû. Lê wana çawa qebûl dikir, çawa qebûl kir? Ay eva hinekî pirseke ev ke. Yanî miletekî nû yanî zor wana ça hebû eva împatî yanî dîtin çaxê yanî miletek gune ye, zar, zêç yanî tî, birçî wana çawa qebûl kir? Xwişka Leylê wexta hat milet hatibû derketibû vê derê de mesele qebûlkirin normal bûye. Qazaxa jî Qirqiza jî mesele tu zordarî, tu zulm, neheqî li miletê me nekiriye. Ev rastî ye. Ev rastî ye. Gele nimûne hene wekî malê Kurda nav xwe de xwayî kirine. Mesela ne ku wan xwe bi eka razilxiya xwe hildaye biriye, dewletê gotiye mesela filan mal tê du mala xwayîkî, filan malê tê hûnê ser filan malê dabin. Evana gişk haya para vekirine hetanî biharê. Ev çimkî zivistan bû hiçka hûn birê avçî jî got. Lê ca biharê îda Kurda dest pê kiriye xwe xwe ra her kesekî mesela yek koxtekî çûk çêkiriye yek çalik çalik vedane mile zar jin zar kirinê da wî qaydeyî bûye. Cana zanî rastî keha heye cana gelek meslene em wext resmî xeber didin dewletê de em dibêjin Ez xwe jî dibêjim, rahmet rahmetî Kinyazê İbrahim jî digot, Nadirê Kerem jî digot, me em dibên spasî ji bona van mileta wekî em xwayî kirin. Eva tiştekî resmî em dibêjin. Em hemî sa dibêjin. Kî derê dijîn. Lê rastî zanî çi de? Rastî wê de ew millet ev millet xwe û çaxê belengaziyê de biye. Xwe halekî giran de biye. Meselek imkanê wanek me xwayî bikin tune biye. Na tu zanî bixaykirin biborîne bixaykirin na na birê zanî bixaykirin zanî ez çi ez kin navêjim bixaykirin bêjim nan û av kin û yanê hildine ser xwe tu zanî çaxê gilîkî germ jî çaxê bêjin yanê bi fehm kin ev jî tiştek e zanî ay ev e yanê sereke ne ku bêjim Ewa xuşka Leyla min serî serî de got min got rastî jî mana tu zulm zordarî xerabî li miletê me nekiriye evo evo xwe tiştekî mezin e baş e miletê me miletê me jî xeysetê miletê me yê Kurda me bivî bavê jî nava cehenemê de cemê serê xwe kirin. Çimkî em hîmî koçberiyê, hîmî zulmê bûne. Esa ji Kurdê Ermenistanê, Kurdê me Gurcistanê, Kurdê Qirgistanê, Azerî em em dikarin serê xwe xwayî kin. Çimkî miletê miletekî kev kevnar e. Miletê kev eva miletekî merhemet e. Miletekî zimîn dikare xelqê re bivîne. Kurd ev milet e. Kê derê hebe bira ew wê derê be. Milet zimîn miletê xelqê re dibîne. Yanî ne ku tenê çaxê dibêjin tu zanî bi dîrokeke dewlemend e Kurd rastî jî îsa û ez niha çaxê tu dibînî yanî eva nasa xwe didî wî miletî û dîroka wan e tu dibînî çaxê ev ka wan heye. Yani qebatek heye nava me stêr jin çaxê divê jî tu zanî me didine ser çoka em radibin me didine ser çoka em serê xwe bilind dikin yanî em eva salan salan e tisqirna ev tişt tê kirinê lê dîsa dîsa dibêjim ez berovajo vê qederê em dîsa serê xwe bilind dikin û Niha binêre ez gudariya we dikim û gudariya kek Avçî dikim. Ev kurmanciya we ye xweş, kurmanciya we ye zelal. Çawa xwayî kir? Ay ça hate xwayîkirinê? Çaxê ev sînor vebûn. Êdî bêje me Kurdê Kirgizistanê ketine firaqetiyê. Yanî qanûn ev ser wana êdî hate hildanê. Yanî hûn dihatin cem hev diçûn ay ev berav dibûn hev ra yanî Ode hebûn, oda da yanî ça ye tiştê hêsa ça hev dikin. Bisene ez dixwazim birêz Avçî bêje hela yanî. Me xeyû ke kê şêxê bêje ke kê şêxê pirsê rind hene. Şêxê me bêje esebê ser de zêde ke çi wane got wê ser de zêde ke ez dixwazim çaxê hûn jî hinekî biaxivin. Her wisa di принимать участие de. Принимать участие de. Wa jî nêzîk nas kene keko yanî hêja ne. Miletê vira miletê Qirxiz ew jî miletê Kurmanc e. Wana heywan xuy kiriye. Heywan xuy kiriye. Serê zara xuy eke pê isa ek dikin zanî. Me re dibêjin şterî keçê nerodê. Tu sen kî erdê ve kî erdê ver koçber nerê kî erdê ve kî ji koçber mîta me ne. Ew nû ji mîta me bûn zanî. Lê evana belengaz ne hê gelekî paş da mabûn. Piştî wê miletê me dît da wek em bêjin pêşî pêşa salan gelekî giran bû. Em bêjin komêdan çi çiya hildan û çi miletê ser hev dihatin. Kî kî kîjan gundî bela kiribûn ser dihatin hatin hev nêzîkî hev bûn. Wekî nêzîkî hev bû jî Qelûş divê yî sêsîne xort xîz ku hev didên hev distandin. Îdo nêzîkî dibûne qeym hev re zinî hev zêde dibûn. Baş e. Lê asa hev zêde dibûn paş em lema diçin giş qeymê hev in. Wî çixê wekî sî heftê salî sirgûn kiribûn hetanî 5-6 salî gelekî qeyma hev nedîtibû. Hem ne ev ji vî gundî hem ne vî gundî de. Lê piştî wî ya paşê hev dîtin gunê xwe Kurda hat hev standin dev dewat hev çûn hat. Niha şabûneke çi qasî mezin bûye. We çi got? Min got şabûneke mezin bûye çaxê hev dîtine. Piştî komîndeski çi şabûn got kişi hatine bal hev dayê da. İzin hebû. Kak Ramazan tê çi ser de zêdekî? Piştî 56 salê wexta çabêjî azadî çêbû milet hêdî hêdî beravî ser hev bû ji Sûlûktê ji van ciyê Qizilqeyê hêdî hêdî beravî nehiya Celebatê Oblasta Celebatê bajarê Qorontaşê dora Qorontaşê wira çend gund hebûn jê re digotin Mixaylovka, Oktyabrska, Vinogradne, Celebat milet topî ser hev bû. Xwişka Leyla hûn ji we jî nayê bîram 1982 dê salê bû ez dê hûn jî hatin bûne mêvana me de. Ew cê ew cê ez jê dixeber didim ew der bû. Русî te wera bêjim самое большое скопление курдского населения на территории Советского Союза говорящего на курдском языке это был Джалабадская область город Киргизия. Kurdê ku zimanê xwe xeberdan nahiya Celebat nava nava Sovêta berê mesela Qanistanê jî Kurd ji me gelektir bûn Ermenistanê jî Gurcistanê jî belkî ji me zaftir bûn lê haya hinekî dûrî hev bûn lê bi Qirgistanê Kurd gişk tomer dijiyan ha gişk hev ra mesela 14 15 hezar Kurd belkî 20 hezar Kurd ha cîkî dabûn yê ku zimanê xwe Kurdî xeber didan so nava Sovyeta berê da cê yekê digirt. Maşallah eva rastî jî eva pîrozîke mezin e rastî jî. Erê xwişka Leyla lema jî ji nava Kurdê Qirgistanê mesela Kurdê Gurcistanê ez zanim tiyatro çêkirin an komê reqasê folklorî hebûn. Lê Qirgistanê meriv dikare bêje resmî koma folklorî ya yekemîn hate avakirinê Qirgistanê heman wî cî bi seroketiya xwişkeke me Kurda Gorçeka Abdille navê wê. Gorçeka Abdille bi kom hate avakirinê bi navê. Eleges. Eva pirsa me dinê ye, em ê bên bigihîjine van dera jî çi heye Qazaxstanê çi tune ne erê. Lê dîsa dibêjim eva rastî jî pîrozîke mezin e, serbilindî ye çaxê esa ziman yanî eva çend sal e wa sirgûn kirine esa xaşik baş ziman zelal hatiye xweykirin. Niha Kirgizistanê hîmilî kîjan bajara de dimînin û çi qasa reqema wan e eger dikarî bêjî? Xwişka Leylan biborînin ez carekî ji vegerime sebebê pirsa we ça ziman hatiye xweykirinê sebebê çi ziman hatiye xweykirinê min ê bin bi ilmê şeriatê ya îslamê heqê musulmîn heye jineke ne musulman bistîne heqê wî heye Mesela ew heqê way Müslümana gelek heye zaf tişt. Ev bize birê. Ev birê be bize heta axiriyê. Mesela ew ew miletê ku Xwedê nas dike, Xwedê nas dike. Heqê Müslümîn heye, eva rastiya İslamê ye. Ew ê dinê gişkî derewa çêdikin. Ez were rastiyê dibêjim. Heqê wî heye ew ê jinê bisîne, ew jin ser dînê xwe bimîne. Wale na. Wale ez te ra ne razî me. Ez ê niha te ra bêjim. Ez gelek mesele zanim. Yê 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 yekî miletekî dinê dixwazin pêra pêra divin dikine misilman. Yani min çavê xwe dîtiye. Erê dikin. Xwişka Leyla ez nabêjim nakin. Dikin. Lê lê ne rast e. Ew dikare bibe misilman naxwaze dikare ser dînê xwe bimîne. İslam, Quran min bawer ke ez Quranê zanim. Îznê dide. Evo xwe ra çêkirine îgîlê mîgîlê van va xwe bîsta xwe ra çêkirine sa. Lê Quran îznê dide. Îja melê me wî çaxê Şêx mele xwe xwe jî gelekî xwendî bûn. Wana zanî jî qirar digo îzn tune miletekî baş xwe bistînin. Evo ez we re dîsa dibêjim ne rastiye lê xwe ez gelekî şame wekî wana isa got. Çimkî me miletê baş xwe nestand, me ziman xweyî kir, me miletiya xwe xweyî kir. Esan e, erê. Zanî me heta îro jî mesela me qîz nedaye qirxiza qîz qirxiza nestandiye. Kêm hezarê milyonekî yek tek û tek me nestandiye. Me nedaye nestandiye. Me emlema xweyî hatine xweyî kirinê. Mesela Kurdê Azerbaycan Kurdê Tirkiye xayî nakin çimkî Kurdê Qazaxistanê jî Kurdê Qazaxistanê jî gelek miletê dinê de yanî Tirka dixwazin yanî ev kir Eva teze dest pê bîye, eva nû dest pê bîye. Berê Kurdê Qazaxistanê jî qîz ned da ned standin. Lema me ziman xwayî kir. Ya ziman ji bo xatirê vî karê hatiye xwayî kirin ez hesab dikim. Aferin baş e. Ê min lê cava pirsa min a dinê yanî divekî kê dixwaze bira bide divekî çi dixwaze bêje çiqas niha kîjan nehiya de kek Kurd dimînin Kurdê Kirgizistanê hîmilî kîjan nehiya de û çiqas e reqema wan e eger hûn zanin. Em zanin Xiristanê em bêjin yar gelek dimîne Talasê. Dibin Talaska Oblast, Talasê dimînin. Kurdê me ji Batumiyê wana 44 salê hatine sirgûn kirinê wira dimînin. Nêzînga 10,000 e. Vira Bişkekê Çûsk Oblast nêzînga 4-5,000 dimînin. Celabatê hene ku der em diya xwe bûne da wê derê Celabatê. Niçê Slûkî Slûkî aqlê min nemane nizanim belkî şex bizan şex serokê Kurda zane wî nizanim Slûkî mane nemane. Lê gundê Kizilkiye hebe wira diman Taşkomirê diman van gundu gişî diman Qizilkiye eke disa wê hinderê wişê navê bîro min çû gundek hebe wira wira wişê em wişê xwe gelekin Kurdan îro jî naje gelek diaspora me wan dara hene. Erê. Ev em dijim kekê şex wê rind zane. Çima giş ber destê kekê şex de şixula. Yani haqa bi tomarî yani weke bîst çiqa 20,000 wê hebin Kurdê Kirgizistanê yani zêde hene herê. Hene hene hene. Zêde. Hene zêde zêde. Nêzî bi 3000 ye. Baş e ne hindikin. Hêja niha em bêne ser van pirsa pirsê wa Yani ez dixwazim bêjim çaxê wa ziman xwe kiriye baş e. Helbet çaxê hergî ziman hatiye xwe kirinê bê erf edet jî bêne xwe kirinê. Gelek eytê wan e, erefatê wan e yanî tiştin. Hene xêncî xêncî yanî erf edetê dînî Tiştekî din e, edetekî din e yanî yanî eydeke din e hatiye xweykirinê yanî nav milet de bêjim eva tenê ay bal Kurdê Kirgizistanê tê derbaskirin ev tişt. Ha birêz Ramazan. Yani xêncî Xuşka Leylê tê bîra me berê bavkalê me eyda xidirnevî jî dikirin. Wexta ez zanim gelek Kurdê me êzdî yê bêjin ev eyda me ye. Lê ev eyda Gelek mele derbas dikin eva eyda xidir eyda xidirnevî derbas dikirin. Lê niha nemaye. Niha tenê Newroz e. Nava eydê Kurda de tenê Newroz tê pîrozkirinê her sal. Oye. Evet yani erê. Baş tu zanî yani her zarokeke miletekî erê dixwaze çav bide çav dide yekî erê navê mile nav miletê wî de çaxê mirovên nav û deng hene mirovên zana hene dixwazin çaxê mezin bin dibêjin ay ez ê mezin bim ez ê bibim wek bêjim bi mesele ez ê bibim wek Nadîr Nadîrov yanî yekî akademîkosê me êsa bû yanî ez ê jî bibime yekî doxdirê nav û deng yanî ez zanim me gelek berî bernameyê min tevî kek Avçî yanî isa me hinekî qisa kir kek Avçî digot çaxê piştî Ketine firebûnê de digot gelek çûn xwendina bilind standin, gelek pêşe hîn bûn û gelek jî çûne got polîsê de kar kirine. Yanî helbet bona wê demê eva karekî baş bû wan jî xwekirina qeyde qanûnê wê welatî bûn. Yanî gelek bi vî rê bijartine. Ey ez dixwazim bêjim niha cahalê we çima mijûl dibin, çi dikin, ça dikin kek Avcî yanî eger tu bêjin dera xwe wî. Pirs min re erê? Erê belê. Yani waxa xwe ev rê bijartiye. Binê waxa xwe ev rê wa çira bijart ev rê? Ev rê ez ya xwe bêjim. Paşê yênik jî pê re bêjim erê. Em me mektebê dixwend. Vê srednja şkola. Wê derê me bîst û zarê me Kurdî me gelek dixeftin polîs da. Temel ek dixwend saetîn Divin Adnaklasnik Rusî dibêjin kurmancî nizam şer dibêjin. Adnaklasnik. Birî wê milîse de dixebitî. Birî wê milîse de dixebitî. 80 salî wekî me koma dawa xelas dikir. Ey got kam tev herin bixwînin ek polîs da. Ber gotin milîse. Min jî got ne min dokumentê xwe şande Leningradê, na Sankt Peterburgê. Min got min şandiye wira ez ê mirotekî me yuridiskî fakultiyetê de. Ew jî got em tev herin were me tev dixwînin ça hevalê hev nêzîk. Îja em tev çûne vê derê lema çûme polîs da. Esa bû. Pêşiya me gelek polîs xelas kir. Birê Sadî navê Alî bû. Rema Xwedê lê çi Rema Xwedê de ser xewet esa çi Rema Xwedê de. Milîsê me gelek in. Tê bîra min de hene kêvra xwendiye xelas kirê çûne Rema Xwedê jî pêşiya gişî kete xwendinê de Ayzê Simko paşê birê wî ya kete xwendinê de xelas kirin. Ewana jî hîn bibûn tê bîra min re gotin vira pêşiya giştî dixwendin zare Kurda navê wekîl wekilê Misto. Ey vira vira înstîtût kir nizanim kirin xelas kiribû hoşê paş ketibû mîlîse de. Ji wir re dixebetî xota çavê xwe dabûye de. Xweşan hat em ê çi stîm. Biborîne eva gotina we dereqa Wekîl Mustafayê ve erê? Erê erê erê. Wekîl Mustafayê ji ji Kirgizistanê bû ji welatê we bû. Ez nizanim wekîlê tiştarê hatibû derket bi Kiristanê wî ya nizanim dîroka wî aqilê min şêxê bizanim yê bêje we re. Lê ez zanim pêşiya gişkî ji vir Kiristanê ewa bû mîlîse. Ewî rê vekir nîşa gişî kir paşê milet kete xwendinê de. Çima dijim Eyzê Simko bû, birê wî ya Kinyazê Simko bû, Îbrahîmê Paşê, Borê Paşê hebûn piştî paşê naka car hene derketine wî jî pînçê de Mihemedê Siltîn, Ehmedê Siltîn wana gişî xwend xelas kir. Zanî em çi ketine xwendê me jî çû xelas kir. Lê pêşiya gişkî ya here pêşî em bijî çakê fetî kete ota milet de. Me bîstê bîra min de wî çax wekîlê Misto rê vekir. Texmîna min eger ez neşaşim texmîna min qulixa wî hebû palkovnîk bû hanê palkovnîk. Erê erê. Ew paş em bêjin wextê Sovyetê dixebitî çûbû Uzbekistanê xewetî Uzbekistanê çûbû ekê Azerbaycanê Nexçêvanê wira bûbû neçenîk bûr MVD dibêjin Nexçêvanê wira mezin bûbû. Vira wî roj tev dixebitî Egîtê Çergez. Wan her tev xwe xelas kiribû. Xwe min pênc înstîtût bû çi xelas kiribû ketibûne mîlîsa de. Tev çûne Nexçêvanê de. Paşê vira piştî wana zarê me de qulûz bûn. Em ketine xwendinê de xebatê de. Heta nam dixebitin xebatçî me gelek in mîlîse. Wekî lazim dikim navê wan jî bêjim. Çi xebatê dikarim dikarim bêjim. Xwedê wan giş gelek mezin bûn. Polkovnîk gelek in, çiqas bêjî gelek in orta Kurda da vê derê. Yanê yanê Kurdê Qazaxistanê yanê temam ser kar û barê xwe ne ez evî dixwazim bêjim û rastî jî hûn dikarin jî rastî kubar bin çaxê yekî wek Wekîl Mustafayê ji ji welatê we ye ji gundê we ye divekî rastî jî evî serbilindî ke evî karekî mezin temamê jiyana xwe pêşkêşî pêşkêşî xizmeta Kurda dikir yanî. Yanî gelek meremê wî meremê wî gelek pîroz jî hebû lê mixabin nehate serî ev tişt. Helbet wê birêz Remezan bêje dereqa van tişta. Xwişka xwişka Leylê malbata wekîlê Misto ew jî hatibûne sirgûnkirinê hatibûne Qirgizistanê. Hanîbûne Qirgizistanê. Ji wekîlê Misto nava Kurdê me de yê yekemîn bû yek çû bû Mêlîse. Polîs dibêjin milîsê. Erê. Xebateke pir baş dikir. Bû ha nav deng nava Cumhuriyetê nava Qirgizistanê de. Çimkî wiya mesela şixulê mezin vekirin. Şixulekî issa Qirgizistanê de vekiribû ew mervek dabû girtinê de ewa Qewmê sekreterê yekê Yusufalî bû Qirgizistanê. Ja bû ça bombe teqiya. Paşê derbazî Uzbekistanê bû ûra jî karekî sa mezin kir. Û jî mesela hikûmeta mezin digirt. Ev mervê çînovnîk, korupsiyonêr ewna digirtin. Ja paşê çû Azerbaycan ez ya wekîlê Misto ku xelas kim, wekîlê Misto welatparêzekî navî û deng însanekî temîz Ji nava welatparêziyê de yek jê ez çend kesa navê sê çar kesa dikarim bêjim navê yekê jê wekîlê Misto bû. Wekîlê Misto gehişte wê derecê wekî ala Kurdistanê li Kurdistana Sor de bilind kir. Rast rast mixabin nehate sêrî de lê ev kara ew kir evî mêrkî kir. Ê ko nava asatsatsiya yekbûnê jî wexta yekbûn Mehmedê Siloyê bava bandî milet kir milet rakire ser piya mervê du du ew bû. Ew bû rahmetlê bî şair nivîsarkar Elî Evdirehmîn ew bû. Erê roja yekemîn de nav dabûne heta roja axiriyê çimkî ez hema sal gel wan bûm cem wan bûme. Karekî mezin kirin. Ji Qirgistanê xwişka Leylan wan tu cumhuriyetê de tu respublikê de nikarin bibînin çi haqas Kurd polîs bin. Herê herê ez nema dêjim min keka çira xemce digo gelek polîsê me hene. Isane baş e tiştek hebe wê wa xwe kin. Yani. Erê weke Qirgistanê ne Rûsyayê de ne Qazaxistanê ne Azerbaycanê ne Gurcistanê cîkî haqa polîs tune çiqas Qirgistanê de Kurd bûne polîs de. Xebateke mezin kirin gelek de hin çend ev çûne çendek çûne rehma rehma Xwedê. Lê dîsa jî gencê me dîsa jî gelek dixebtin xebat tê kirinê. Eva çi çêbû? Ez divêm eva gişt girêdayî wekîlê Misto bû. Wexta wekîlê Misto bû polîs nav derxist îde her kesekî dixwast mesela vê rê de here. Peyra çav didî, çav didî yekî. Çav Stîmo, stîmo. Peyra ek Eyzê Simko hiç kaça birêm avçî got Eyzê Simko bû birê wî bûn Kinyaz İbrahimê Paşê bû Elî Eliyê Erif çû rehma Xwedê hiç ka birê avçî jî got mesela gelek çêbûn Mehmedê Sultîne Ehmedê nav nav gelekin belkî 40 50 evî dikarim nav bikim. Ja nav me de polîsê me esa gelek bûn. Em dikarin bêjin şehîdê me jî hene. Mesela Elî Erif ser xebatê hate kuştinê. Xebata wana zor e, karê wana nekî zor e. Zanî Tiştê se çêbûne nav me de. Ja xênê wan ne tenê polîsên. Ba me de mesela doktorê me jî hene, mühendizê me jî hene, dersdarê me jî hene. Kurdê Qiristanê xandiye. dixwîne. Mesela lê ne weke Qazaxistanê. Qazaxistanê Kurd zaf Qazaxistan mezin e jî. Qazaxistan mezin e. Hoşka Hoşka lel Qazaxistan mezin e, Kurd zaf in. Lema jî nav wan de profesor jî çêbûn, akademîk jî çêbûn, kandîdat navkê me jî hene. Çend heb yek jê Selahaddînê Qêsim e, Doktor Resûl e kandîdat navke hene. Lê Zoya Çetoyeva. Zoya Çetoyeva jina îşkat. Erê Zoya xuşka me Zoya kandidat nawke Üniversitete dersê dide doktorê me zafin. Baş e ama tu zanî berî her tiştî gerekî mirov mirov be yanî berî her tiştî ev e û ya dide jî e ya dide jî her yek zarê bavê xwe ne yanî tu çi karî jî dikî lê bi serfiryaz bî wî karî de eva êdî serbilindî ye esenî ne akademîk bî yanî çi bî eva serfiryazî ye. Xuşka Leyla. Xuşka Leylê. Got ev birê me avçî Sûriye de mehkemê de. Erê, e mehkemê dike. Nava Asya Navîn Kazakistanê de yek e. Tenê kes Kazakistan jî tune ne. Tenê yek kesekî me avçî Sûriye ye. Sûriyekî me dîsa jî hebû Qirgistanê çû rehma Xwedê. Eva tu Sûriye ne her bide kekavçî. Yanê hûnê me biparêzin ha. Yani ev biparêz. Me biparêze ya. Xoşka Leyla, nava Asya nava Asya navîn Kazakistanê de du heft Sûriya tenê çêbûne, nava Kurda de yek her jî ji Kiristanê bûne. Yek yek rahmetî wekîl wekîl bû, yek jî birê me avçiye ve hazir e bal me. Lê prensîpa min Xuşka Leylê ne ew e. Mesela profesor e yan akademîk e yan doxtir e yan malim e ku kara wî milet re tune be, nuqutqa welatpereziyê nav de tune be, eskî bira here ser hîvê kosmonavt be qîmetî wî sê kapêk ji bona min. Erê ema bona te kek Ramazan ema rast e lê lê eger tu karekî xwe de tu serbilindî dîsa bi navê miletê te ye tu dîsa firnaq dibî dibêjî ay ema miletê min e lê eger tu bi pirsekî nêzîk bî dibe kî vê alîkarê milet jî bike. Ez dixwazim bêjim ê gelek baş e yanî Kirgizistaneke biçûk lê heqa mirovê nav û deng û heqas mirovê baş yanî milethiz welathiz tê de dijîn û heqas polîs Em bi bêminet dikarin bêne Kirgizistanê yanê hûn ê me biparêzin. Tiştek çênabe yanê em ê bêne Kirgizistanê. Ser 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 serê me ser çavê me. Niha bisene gelek peyemê me jî hene em ê niha çend peyeme bixwînin û paşê dîsa em ê bername xwe berdewam bikin. Ca bira rêjê me bîne ser. Mihemed Çakmak dinivîse bernama bi xêr bernama bi xêr be serkeftin boyî we xwişka Leylî û mêwanên we jî xêr hatine veşan xweş silav û rêz silav rêz û min jî we re heye spas gelekî Hacî Ataman dinivîse êvar baş silav û rêz mamosta Leylî spas gelekî silav û rêzê min boyî we jî heye Hêrîknas Kamîlê ne her hebî Leyla xanim spas gelek xwişka Hêrîknas hûn jî her hebin. Henara Tajdîn Leyla xanim silavên min î taybetî wa û mêwanê wa ye giranbaha re wa re silav û rêz dişînin spas xwişka Devrê Serhedî dinivîse silav ji bo bernama kevneşopên me ji bo Leyla xanim kekê min Şêx Remezan û kekê min Avçî Hakimê Hakimê birêz binê hakim ev jî dinivîse çaxê hakim spas gelek kek Zeriş Hecî Atiman dinivîse mamosta Remezan Avçî êvar baş silav û rêz silav û rêz wara dişînin spas gelek Silavê me ji wan bişke. Goyan êvar baş êvara baş jî bira xweş û silamet be hinera Tacîn dinivîse miletê me bi devir û zemana de ketine li ber derbê zor û zehmet mixabin lê belê em haqasî hêz û qewat in wekî li ber wan rojên reş me ber xwe daye em li ser piya xwe sekinîne hê lê hela em bê dewlet in. Erê mixabin xwişka Henar Henar mamosta helbestana me ye nav deng e erê rast e zanî haqas me zilm û zor daye em ser pê sekinîne lê heta niha jî dewleta me tune ne welatê me tune min serî de jî anî ziman ez nizanim me çi çi qeder e eva yanî em haqas hatiye serî me heta niha em nikarin bi aza bijîn wek hemû mileta. Yanî Cano Amadî dinivîse ez jî bername wa û mêwanên wa re serketin û serfirazî dixwazim. Spas gelek em jî we re serkeftinê dixwazin. Mehmet Çakmak dinivîse rastî em hemû Kurd debara dinya cîhanê de kel û kal û bavê hemiya xwe zilm zor dîtine hemî qatilman kirine me hemiya zilm dîtiye hela axaftina ziman jî hela qedexe bûye Tirkiyê de em rehet. Zimanê xwe naxifin zilam e zilm zor e. E aza Tirkiyeyê tu xwezanî ev ev astenge heta niha jî Tirkiye Tirkiye de heye û mixabin çaxê carna gelek dilêşîke mezin e çaxê tu dibînî dibînî Kurdê Tirkiyê Tirkî hev re diaxivin yanî ev jî ev jî yanî êşeke mezin e. Û dîsa Cano Amedî dinivîse Kurdên me yên li Qafqasyayê bi çand û zimanê xwe bi sekin û helbestên xwe bi têkoşîn û berxwedana xwe her dem cihê serbilindî û serfirazî ne. Silavên germ ji bajarê Amadê. Silav û rê ji bo we. Cano Amedî gelek gelek spas kek Cano bo wî gotinê we ye nerm vana ji serketinê dixwazim û bi xêr hatine. Derwîş Enedî dîsa dinivîse, Kek Avcî jiyana xwe ye roja rojane da jî hindik xeber dide. Aha Kek Avcî dibêjî hûn hin ay binê we rind nas dikin dibêjin hûn ê zanî Kek Derwîş bile helbet hindik xeber dide lê zaf dike. Yanî ev e serî zanî gelek kar dike lê hindik xeber dide. Isa hewe Rast e, rast e. Yani navêje lê dike. Rehan Bakoyan dinivîse roja te xêr Leyla Delal spas gelek xwişka Rehan spas spas timê jî timê jî gelek aktîv e timê tev bernamî me dibe devrî seredî dîsa yanî gelek aktîv e îrokek devrî jî yanî civata êzî jî xwe wisa diparêzin. Yanî min fehm nekir. Êzdî jî ji xwe wisa diparêzin. Yanî boy çi ji xwe wisa diparêzin? Ez nizanim. Divekî helbet vê binivîse pirs zelal ke. Pirs vê zelal ke. Erê îcar Karîne Şaroyan dinivîse silav û rêz xwişka Leylê te û mêvanê te re. Spas gelek xwişka Karîne silavên germ te re jî Refîkê Yakûb silav û rêz. Gelek silav û rêz we re dişînin û me re jî dişînin. Em gelek Spas spasiya xwe didine hemiye dengbêj Emerê Entaxa dinivîse dem baş dem hewa jî bira xweş û baş be Rehan Bakoyan dîsa dinivîse cimata xwedî serfiryaze cimata xwedî serfiryaziya milet e. Erê xandî e dixwaze bêje cimata xandî serfiraza milet e. Rastî jî hisan e erê Esane çiqas miletê te xwendî be haqas vê hele pêş de here. Ev e rastî jî serfiraz e. Bîn baş axit nîse Leylê Xan êvara we xêr Xwedê çavê rehmê mêvanê we bibîne. Binêre çavê rehmê bira mêvanê we bibîne. Yanî rehmê we re dixwaze saet xebatê we dixwaze bîn başî axê eva şanogerê me yî nav û deng e gelek gelek aktîv in niha jî. Niha jî gelek karê baş dikin û ez ê dîsa yanî temaşevanê xwe re hêvî bikim ku bername me par par vekin wekî gelek gelek mirov bikaribin temaşe bikin bikaribin bişopînin û hinek zêde agahî dereqa Kurdê Kirgizistanê pê bihesin. Pirseke hesta jî warê em niha dîsa pirsê xwe ew kê bername xwe berdewam bikin. Heta em bernamê berdewam bikin ez wira pirseke hesta hatiye divê problemê koçberiya Celalabad Celalabadê ça bibû? Yanî problema koçberiya Celalabadê ça bû? Yanî eva çi problem bû ez nizanim çi problem e. Eva ev behsa 1990 salê wexta Sovyet hildiweşiya wê behsê wê pirsê dikin. Wextê Sovyet hildiweşiya pirsek ha nava nek tenê Qirgistanê nava hemû dewletê Sovyetê Sovyetê de van cumhuriyeta de çêdibû milet perezî. Mesela wî çaxê şerekî mezin orta Qirgiza yek ji milet ûra Celabatê ya lê Celabatê 1 mîlyon Uzbek jiyan dike. Çimkî ew digêje sînor Celabat digêje sînorê Uzbekistanê. Mîlyonek Uzbek Qirgistanê de jiyan dikin. Problemê wan çêbû, şer şerekî mezin orta wan de çêbû. Du cara çêbû. 90 salê paşê jî 2000 salê çêbû. Wexta şer orta wan de çêbû, milet mayîn yê biçûk gişka bar dikirin derdiketin. Esal rastî bêjî manî li Kurda jî digirtin. Me qerar kir. Ez am biborîne ez salê çawa de got texmînam sala 82 de bû ez çaxê hatime Qazaxistanê hingê wa dixwest rojê kulturayê derbas kira oşê de bû na te oşê dimaye oş bû anê. Na heman navê şî bajêr Qorğantaş bû Kok Yengek. E, ay hîngê tê bîra min em mal de rûniştibûn hatin gotin çaxê Kurd û Qirgîz hev ketine. Nizam ay hîngê jî hîngê jî nizam wisa asteng çêbûbûn problem ketibûn nawana. Nizam hîngê heşar bibûn yanî her miletek bere bere heşar dibû her yek dixwast azaya xwe û yanî nizam ay ev tişt tê bîra min hîngê. Rast e xwişka Leylê eva ne 82 salê bû eva nêzîkî 87 88 salê bû. Çimkî wî çaxê ew şerê yekemîn orta Kurda Qirgiza de çêbû ne şerekî mezin bû jî lê şer çêbû milet rastî jî her kesek hişyar dibû so jî Qirgiz hişyar dibûn ji bere Rûsa dan digot bira Rûs nav me derkeve bira mesela Kurd derkeve bira Teter derkeve miletê başka orta Uzbeka şerekî mezin çêbûbû me jî qirar girt komela me hebû. Û çaxê Asatsatsê yekbûn dixeftî ya bi tûma Sovyeta berê. Pareke wê jî Qiristanê de bû. Ez mezinê wê bûm, fîlyala wê ya para wê ya Qiristanê. Me em fikirîn ji bona milet ney ne ney kuştinê, ney malê wan ney talankirinê, xaniyê wan ney nêşewitandinê me qerar girt em derkevin jûra. Çav gele milet e, Kurd tenê derneketin, giş derketin. Em Kurd Kurdê Kiristanê bû du parça, nîvî çû Rûsyayê bû sê parça. Hinek parek çû Rûsyayê, Stavropolski Kray jê re dibêjin. Pareke çû Qazaxistanê, Almata yek ji Astanê. Nîvê nîvê wê jî nîvê wî miletê ku gura dima jî me bar kir em hatine paytext Bişkekê. Kaka çi lê niha helê nêzîkî devletê devlet kar dikî niha bijim ev problem ev astengên navbera Kirgîza û Kurda tune ne xwe Kirgîz çawa dinêrin bi çi çavî dinêrin Kurda? No no me dûz bêjin naka problem tune da ne misla berê em bêjin. Bira hayê em bêjin kîjan milet hinekî serê xwe ba dike guhê xwe ba dike dine şûnê de zanî. Lê ya me ya Kurda problem tune. Em bêjin ava çiqasê ji wekî revolûsyon dibe milet ditirse. Em bêjin 50 salî bû, 10 salî bû wekî dibe revolûsyon milet ditirse. Çima vê derê milet keve nav gunda de mala bela dikin, dikana bela dikin û xweza şerî tiştekî ne baş ew ye. Lê atak lê miletê me jê dê xwe dikişî diçe da cihacê diçine xwe dimînî wan dera ha çi lê aslanım kîja hata vira bîşkiyekê giş vira mana niha dimînin. Lê Problem problem ha qasê me re afîtsan venakin girtî ye. Ew problem em divînin em xwe fehm dikin zanî wekî lazim em ji Cihal bat hêça kekê şêx nego cihal bat wê derê. Wira milet dana tirsandinê milet hêdî dikişiya hate vira çû rasiyê çû Qazaxistanê hebalo bû çû zanî wira derkete. Vira jî sa bîne serê me mê vira jî bar kin. Nanê serê me pak em ê xwe re rûniştine. Bixwe dixebitin. Mixabin tu zanî ev gelek gelek tiştê êşê ye, xemgînî ye zanî em hema yanî yanî me welat hişte em hatine welatekî dinê em dîsa ji wan welata jî nalin em rehet bijîn. Wan welatan de jî em nikarin rehet bijîn. Yanî kê bawer dikir? Yanî min xaxa bawer nedikir ez ê rojekî bême Ewropayê. Gurcistanê dimam yanî tu vira çê bûyî ji dayîk bûyî te digot ev e welatê min rast e ez ê bijîm xwe re. Lê îro binêre em dîsa koçber bûne. Wisa jî Kurdê Kurdê me hemî yê Qazax tu nizanî heta sibê vê ça be ji wira jî yanî miletê bê welat wisa ne. Miletê bê welat wisa ne. Mixabin yani lê dîsa em gerekê bibine yek ez ser yekbûnê ez dixwazim bêjim niha eva danûstandina va tevê Kurdê Qazaxistanê yani baş e texmîna min e yani hûn hev re ne. Baş e baş e em gişem baş e yani hûn hatina we heye û Ser şîn û şayê hevdine ser ez zanim ez gelek birêz Remezan timê van şeva de van. Têkoşîna da wan tişta da timê tevî wana ye. Niha min ez ê niha hîvî ji rêjê me bikin. Min çend dîmen hazir kirine ji dîmenê Kurdên Kirgizistanê bira nîşa me ke û piştre em ê dîsa ser wan dîmena biaxivin hinekî. Eger wan Erê eva evna dîmanin hûn baş bivînin wan dîmena û ez ê paşê wan pirsa bidim. Min re gelek hevaskar e eva kê ne binê bi cilê kurdî ne bi cilê kurdî ne erê gelek eva ev in baş in lê Binê bi mêrê perê bi papax bi evkê yanî eva jî helbet ansambla we ye hûn ê niha kek Remezan helbet deraqa wan tişta wê bêje li dîmenekî gelek gelek kevn hebû tê de komeke ev eva hinekî ev ê tiştê nû ne helbet ev karê we ye çi wa kiriye Kurdên Qazaxistanê çi kar kirine helbet Kirgizistanê ev in niha ev dîmen in. A vê şivan jî bîye mêvanê wa helbet erê eva erê û dîsa nizanim eva dî helbet niha vê ev dîmen jî derkeve gelek dîmenekî kevn ne helbet çê nebû lê dîmenek bû û kek Remezan te şandibû hemî bi cilê kurdî bûn û yê berê bûn zarok jî bal wan a a ev dîmen a eva ez dixwazim bêjim eva çi Eva kê ne û çi wade ye û Eva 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 yek koma Elegezê govanê min negot koma Elegezê ya yekemîn nava Kurdê Sovyetê de bi resmî hatibû avakirinê de mesela cîkî bilind jî nava Qirgistanê de girt cîkî bilind şikilê wan e. Serokê wê ev koma hat avakirinê bi destê xwişkeke me dayikeke me Kurda. Em naka dikarin bêjin dayik çimkî emrê wê naka mezin e. Naka Sarata vê Rûsyayê dimîne. Mixabin hinekî bêkêf e. Nexweş e. Gorçeka Abdile navê wê. Koma Elegezî hate avakirinê bi destê dewletê resmî kareke mezin, xebateke mezin kir. Xwişka Leylêzanî tiştekî ha ez zanim. Ew kesek nava komê folklorî de yan tiyatra de xebat kirine vir ve Gurcistan ve Ermenistan ve yan jî ew xwendevanê Kurda yê ku civîn dikirin komê ekê êvariyê êvarî çêdikirin êvarî ji bona şaîr nivîskarê Kurda hemû xwendevanek wan êvariya de cî girtine dînom lê ev însanan yek yan jî yek nava komê folklorî de tiyatra de hemû bûne welatparêz. Mezin bûne mesela kom tune ne jî lê hemû noqotka welatparêzî ketiye dilê wan hemiya de. Helbet wana ev kar kiriye. Tu nikarî tu çaxê ev karê meletê dikî kek Remezan. Tu zanî wek wek derman e. Zanî wek tu nikarî bêlî. Zanî xwişka Leyla. Ev Dibe çak Erê wela dibe çak nexweşîk dikeve ruhê. Nexweşîk e tu bixwazî jî zanî tu carna hêrsa xwe jî re dikî divêjî ez bes e yani ez evî jî bêjim karekî ne spasdar e. Zanî Erê karekî ne spasdar e. Spas. Lê tu dîsa nikarî evî karî berdî te rast got û te hema temamiya jiyana xwe navî karî danî. Xwişka xwişka carekî min rehmetî Yûra Nabîyev me xeber dida. Ramelî be. Min jê re got min ji zaf ji yû re hez dikir me biratîke rastî jî me hev re dikir. Min carekî Moskvê min got kek yû re min gotê de min got eger Kurdîtiyê ji min bistînin min got wela ez ê bimirim. Destê xwe hev xist got wela ez jî wî qaydeyê me got ez jî sa difikirim ku Kurdîtiyê ji min bistînin gelo got ez ê çi bikim. Ez nizanim wele. Eva rastî nexweşiye dikeve ruhê însîn de. Ja em vegerne dora wan suretek şiklê ku nîşan dan yek jê Kurdê Qiristanê ye Moskvê. Wa hezar nesid no yeke nayê bîra min ya no de wexta mîtîng çê dikirin Kurdê Qiristanê du cara em çûne Moskvê me êl giş biriye Moskvê de mîtîngê. Ew mîtînga ji bona Kurdistana Sor e. Wa zemanê Mehmedê Siloyê Bava, Wekîlê Misto, Elî Evremîn ew çaxe. Evê bi cilê bi cilê cî çêkiribûne cil bergê wana e. Yani yani wa jî karekî mezin kiriye erê. Hêja karekî mezin kiriye. Hêja pirsek hebû bînbaşê axê nivîsîbû dîsa digo yani perwerda ziman cewa çane çi heye yani dersa didin yani ça tê xaykirinê ev ziman zimanê dê. Xoşka Leylê ya mesela zimîn zanî vira jî Kazaxistanê jî dewlet dewlet îznê dide ji bona dersa zimanê Kurdî bê dayînî. Lê eva eva sûretê Moskvê ev şikila yê Moskvê ye. Nadirê Kerem e, Elî Evremîn e, ez rexwanim û pey ra Kinyazê İbrahim tê rehmetî ye, eva Elî Xan e rehmetî ye, eva însan gişk welatparêz in. Ya vegerme çûne. Erê vegerme ser zimîn ja Qiristanê problema here mezin dersdara de xuşka Leylê. Mesela ji bona însan kesek here dersê bide maaş lazim e ji bona wê. Maaşê dersdar ji Qiristanê pir pir zaf zaf kêm e. Kesekî ke here dersê bide wê ve neferê xweyî ke problemeke mezin e çênabe. Problema me here mezin ev e. Lê îzna zimîn me mesela gund gundekî de çend sala dersa zimanê Kurdî jî hate dayînî navê gund Petrovka ye. Lê mesela dersdarê wê me çû ekê de derkete ekê de rûz dibên pensiya. Yani hêsay bûnê yani kesekî kesekî şûna wî ders bida tune bû. Problem problem here mezin ev e. Ziman hatiye xweyî kirinê ez dibêjim hemû milet em em xwe xwe hemû kes malê xwe de em Kurdî xeber didin. Zarokê me hemû Kurdî zanin, hemû Kurdî xeber didin. Niha jî niha jî ay keka çi ay bal we jî zarokê wan nevî we hene êdî helbet ev tu zanî ev niha ev problem her cih heye. Divekî dê bav zanin kalik pîrik hene lê nifşê nû niha tên hinekî ev problem çêdibe ev yanî ma zarok êdî kurmancî nizanin. Xwişka Leyla eva problema ne Kurdê Kiristanê tenê ye eva problema hemû Kurdê Sovêta berê ye. Na ez ya Sovêtê de ez im bal we jî ev tişt heye esa. Ev bo me bo me jî hêdî hêdî çêdibe lê bo me bo me dîsa ji gele dera çêtir e. Ji gele de ciyan baştir e. Lê mesela ev problema here mezin ya ku pêşiya naka ez ça berpirsyarê federasyonê dibêjim. Problema here mezin ya Kurdê Sovyetê asimilasyon e. Ya here mezin. Ya ku me bi gavê mezin ber tunebûnê dibe. Am xebat lazim e ji bona pêşiya vê tiştî bê girtinê. Eger em pêşiya vê ya nikaribin bigirin, em ber tunebûnê diçin. Em zaf bikişînin 50 sal. Miletê Kurd zaf bikişîne 50 sal. Îla min Rûsyayê de. Lê bi wek serok na ez wek serok dipirsim te. Wek serok çi yanî Çi gerekê bê kirin yanî bi fikra te yanî çend hergê çend mineka tu dikarî bêjî yanî çaxê dikarim bêjim. Erê. Xwişka Leylê ser serê sîrî de fikra federasyonê bira Xwedê bibaxşîne ne pesin çi dibe min havîte nava înternetê min gazî Yuranabî kir min gazî Kinyazê İbrahim Rahmetî kir min gazî rewşenbîr yek însanek min nas dikir min gazî kişka kir me federasyon ava kir me federasyon ava kir tenê ji bona vê fikrê wekî em pêşiya asimilasyonê bine sekdandinê. Dermanê wê jî xwişka Leylê zanî çi ye? Dermanê wê her tenê ew e wekî em bikaribin miletê xwe Miletê Kurd bi Rûsyayê de oblastekê de bicivîne ser hev. Bibi bize heta xirî. Ez zanim ev problemeke xebateke gelek û gelek mezin e. Lê tenê ev dikare pêşiya asimilasyonê bigire. Ew ê dinê bawer kin derew e. Ew ê dinê tiştek alîkarî nade. Ev komê folklorî em çêdikin, ev mesela dersa zimanê Kurdî çend mekteba de Kazaxistanê tê dayînê. Vê va nikarî zimîn xwayîkî, vê va nikarî asimilasyonê bidî sekdandinê. Asimilasyon terê dikare bê sekdandinê weke Qirgistanê wexta ev hêçka got ça kom miletê Kurd cîkî de jiyan dikir. Tenê wê ve dikare bê seknandinê weke em milet topî ser hev bikin. Gelek tişt xwişka Leylê ser vê meselê heye. Mesela ez nikarim îro bînme zimîn, nikarim bînim. Lê xebateke mezin ser vê karê tê kirinê. Xwedê ez bike van nêzîka em ê mizgînîne baş bigîne gelê xwe Kurdê Sovêtê. Xwedê bikim. İnşallah Xwedê bikim ev nêtê we daye pêşa xwe daye pêşa milet bira bê serî lê rastî jî eva eva rastî jî problemeke gelek gelek mezin e û her ciya îla Ewropayê îla ece lê lê dîsa gerekê tu zanî gerekê niha gudariyê bidinî ser nifşê nû. Yani aliyê ziman da jî her tiştî jî. Mixabin, mixabin tu zanî gelek hûn ça dibêjin ev karsazê me hene, gelek mirovê me yê dewlemend hene lê evna bi van pirsê miletê ve mijûl nabin. Yani eger bikaribina maşê wan mamosta bidane îro mamostayê kar bikirina. Elbette. Kar dikî erê di axir axir neferê te hene, malbeta te heye, te jî dixwazî bijî. Yani tu gerekê wana xwe kî. Gerekê maş hebe. Yani em bi kurdewarî hîn bûne. Hevdem bike seva milet bike. Herê ez ê bikim seva milet. Lê tu gerekê piştgiriya min jî bikî. Yani çaxê ev karsazê me, ev Dewlemendî me ser van pirsa bisekirîna yanî alîkariya milet bikirina ne ku milet haqa zarokê me yî yanî zîrek hene tu çaxê gu bidî wana evna dikarin sibê sibê mirovê nav û deng ji wana derkevin û zane derkevin wek yahûdî dikin bona zarokê xwe. Yahûdî ça evkê xwayî derdikevin zarokê xwe. Yanî ev tişt ez timê ecêbmayî dimînim. Çira ev milet hezî nav me de tune ne wek heye nav Yahûdiya de wek heye nav Ermeniya de. Yanî ev tişt bal me kêm e. Kêm e zaf Eger îro gudariya min dikin, eger îro gudariya min dikin bira hinekî dûr û kûr bifikirinî. Yanî sibê vê her tişt here ne ji navê wana bimîne. Lê eger zarokekê mezin kin yanî karekî baş bikin wê navê wana bimîne heta hetayê bimîne. Xwişka Leylê. Xwişka Leyla. Hûn ekê hûn xwe ser birînê de dikin. Zanî rastî jî eva ez ben her gotineke we îmzê datînim. Ev karmendê me Piranê wî ya, ez gişka nabêjim, not feselefê wî ya. Tenê ji bona xwin. Mesela dikare bûnê biborînin, belkî eva ne gotinek meriv televîzyonê de bêje jî, lê ez mecbûr im, ez nebêjim ey bibehecim. Ji bona dikare her şevekî rîstoranê de rûnê 1000 2000 dolar dayne derkeve bê. Li ku tu bêjî heva 100 dolar ji bona maaşê dersdar yan ji bona folklorê yan ji bona karekî karê asatsatê ji bona xizmeta millet tune ne. Eva rastî jî kêmasî ke here mezin nava miletê Kurd e. Ecana meriv ecibgirtî dimîne. Mesela miletekî ha xudanê tarîxeke kevn, miletekî ha kevnar. Çima vî qaydeyê ye? Mesela Yahudî we hêçka got rastî jî Yahudî ya Yahudiya qet nayê gotinê dunyayê de ya ew dikin meriv ecêbgirtî dimîne welle. Ermenî gele milet gele milet însan e. Lê Kurd vê karê de gelekî mesela îro zanî gelek karmendê me yek rastî jî xudan mal Alman Qazaxistanê de jiyan dikin. Ku eger wana herekî mesela ji 100 faiz ji 100 faizê xwe 0,001 herekî bida komela Kurda komela Kurda yê îro Unîversîteta Kurdî vekir Almatê de. Çimkî qewata Kurdê Qazaxistanê heye. Rewşenbîrê wê hene, dersdixwandiyê wî hene, profesorê wî hene dikarin bikin. Û milet hezî wana jî heye heye ev milet hezî jî heye zanî ez dibînim ev milet hezî jî heye yanî mixabin mixabin tu zanî eva jî eva birîna me hemiya ye ez jî timê dibêjim ez jî timê dibêjim lê tişt pêş de naçe nizanim bi hîvî bi hîvî hîvî kê gudariya me dike helbet dîsa dibêjim helbet wê hinekî bifikirin yanî Tenê karê bona milet vê bimîne. Hani ne Erê wele. Tenê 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 karê tenê karê ji bona milet yê bimîne. Eskî migavanê ji got eskî tu bibe kosmonavt here ser hîvê. Lê tek miletê xwe ra karek nekir. Mesela Nadirê Kerem rehmetî. Ku Nadirê Kerem miletê xwe va girêdayî nîbiya. Welatparêziya wî, emekê wî ji bona milet tune biya. Hezar carî akademî kêra lazim. Qey wela herkî bîra mileta bima. Profesor profesorê Kurd nava Kurd Kurdê Sovyetê de akademîk profesor zaf nezanim. Nava Kurdê me Êzdiya de, navê Kurdê me Musulmîn Azerbîcîn de belkî Azerbîcîn de belkî sed heve heve. Lê navê Nadirê Kerem e, navê Kinyazê İbrêm e, navê Yura Nabî ve çimkî van insana milet xênî zanebûna xwe nava xîmyayê de yan jî xênî zanebûna xwe ji nava zimanê azariya de ça xale Kinyazê İbrêm profesor wana qewata xwe ne mezin da ji bona milet. Lemo ji hurmeta wan navê wan e yê heta miletê Kurd hebe yê hebe. Rast e, rast e. Lê mixabin hemî evî tiştî erê fehm nakin. Kek Avçî, ê tu me re razî yanê na tu tenê gudariya me dikî. Hûn gelekî dûz dibêjin. Hûn gelekî dûz dibêjin ez we re razî me lema ez dengî nakim Na ez dixwazim bêjim yanî ez ez niha zanim ser selefî yanî eva bal te jî ev problem heye yanî dilê te jî dêşe bona wan tişta tu dibînî na yanî isa ne. Ez vêya gişî rind zanim ez hermişe kilêka şêx im lema vana giş min gelekî bîse nikarim bêjim şêx gişî vina û jî wera giş gotiye zanê. Ez vêya gişî zanim problema me kurda ye. Lê niha awa qasê me xerebedan kir divê vê vetka ku ye. İşte millet bira ziman hinda neke. Belê. Vıvat ewe qewlê şêx va em guh bine şêx de giş berek ber bin erdekê em ber nevin ziman nay xwe kirinê de tu wexta bira milet giş bibîze gerem giş berovin welatekê de berovin bira Rusya ve Kazakistan ve ku em gerek berovin erdekê em berov binê jî hez bikin hez nekin gundê me mezin ve em gerek Kurd in yî bir zimanê xwe ek vekin xwe xwe vekin metewî Virazî îzine her derê heye. Zonê gerem berevin. Em berevin nevin em ê ziman hinda kan bixwin ji hinda bin. Asim lev herin. Asim ne Rusya û ji xîzek dine Urisa da çin mêr çin Urisa distînin. Evo vekirî tê xanê giş ça ête û ji dê fek. Tê xanê milet asim lev ver çe. Diçe erê diçe lê tu zanî çawa ne. Eva berê em çi re hatine xwe kirin nem em kompakt hev re em hev re diman hev ser hev bûn nema jî em hatine xwe kirin ça te got hûn hatin. Lê niha binên em bela bûne carna ez rast dibim carna na miriyê xwe naxwazim bînim kêleka hev îdî koma çaxê milet bê dora way bêjim hema bira Ewropayê bêjim cîkî yanî goristanekî çêdikin Ey min êdî vira heq kiriye ez ê çi dîsa rakim bînime haqa cî dûr yanî ez dixwazim bêjim miriyê xwe nayîne bala wî jî kuma bê hinekê eva pirseke gelek gelek pirseke baş e gelek rast e lê gelek pirseke zor e ji çaxê te sa bela bûy kêm te hergî bikaribî hê salê heştêyî birêz Ramazan reme Çiya be reme Mirazê Ûzo bû serokê tiyatroyê bû. Hingê Yûra jî bû em bûn. Me hingê dîsa ev pirsisa sekinî bû ber me. Yanî me got em dinivîsîn. Dixwastin Ursêtê cîkî hildan çaxê temamiya milet derbazî Ursêtê be. Yanê jî digotin Astralyayê gelek erdê vala hene. Yanê herin. Yanê dinivîsîn jî em dikin dîsa ev tişt çênebû. Û Û roja îroyîn dîsa ev ev pirs ber me sekiniye, ev pirs ber me sekiniye. Lê dîsa divekî em cîkî berev nebin lê xwekirina zimên vê me biparêze. Yanî ev xwekirina zimên vê me biparêze ev tişt. Xwişka Leylê bawer kin em ê ese cîkî berev bin. Xwedê bikim eger ev tişt çêbe yanî Em ê berev bin. Federasyona Navnetewî tenê ji bona wê fikrê hatiye avakirinê. Min konferensekê de Peterburgê konferensê çêbû xeberdan konferensê de ez rabûm min got zanî çi ye gelê bira. Kurd mêvanê me Ewropa jî hebûn ji Kurdistana Iraqê jî mêvan hebûn. Min got Ev tiştê ku hûn dibêjin dersa zimanê Kurdî komê folklorî vekin, bênê vekirinê ev tiştana ez razî me. Ev tişt lazim in. Ancak federasyon hatiye avakirinê ji bona milet bê berav be. Ew tiştê hûn dibêjin her respublikekê de komele hene ser vê karî xebat dikin dixebtin. Lê ya pirsa here sereke ya federasyonê ev e milet topî ser hev kin em milet ji bona asîmîlasyonê bine xelaskirinê. Xwişka Leylê. Rast e Kurdistana Iraqê pak pîs dewletek hatiye avakirinê mesela helayê ne azaye ne serbest e jî lê heye hikûmet erê. Kurdistana Tirkiyê hûn dibînin berçava milet bi hezara va asîmîle dibin royê. Kurdistana Sûriyê ketiye wî halî de. Kurdê Sovyetê gumana me li Kurdistanê geren tine ne. Ya kesekî ku difikire dibê ay welatê bê avakirin em ê bar kin herin eva tiştekî derew e. Derew e. Kurdistan hela Xwedê zane kîngî bê avakirinê de. Kurdistan bê avakirinê jî Xwedê zane em ê herin em heta Kurdistan bê avakirinê nava Sovyetê de Kurd namîne asîmîle dibe. Îro wî re ew Kurdistan çi lazim e? Xelasbûna me Mesela îro Kurdistana Sor jî qewata me bigihîjê de em herin ava kin ev jî tiştekî xeya ne rast e. Qewata me yek destê me dikare bê tenê em Kurda Rûsyayê de cikî de berav kin çimkî Kurd Rûsyayê de wetantaşê Rûsyayê ne. Mî yevleyemse nîgestiye Bajarvanê erê bajarvanê rûniştvanê heqê me heye Rûsya biye Ekê Sovyetê da. Sovyetê em du cara surgûn kirine, avtonomî ji me standiye, Rûsye naka cawdarê me ev jî min jî name nivîsiye hevalê Putin dira. Min dev dorî wî re me nave nivîsiye ez rehmetê wî re me çûye meriv dîtine xeberdan çêbiye ez divê em dibêjin Heqê me heye em Rûsyayê re bêjin Kurdistana Sor vegerîne bide me de. Lê em zanin ev kar çênabe em wî ji we naxwazin. Ji bona em asîmîle nebin em tiştekî ji we naxwazin em tenê dixwazin kom komî cîkî de ji bona asîmîle nebin Rûsyayê de cîkî bine me û em bikaribin nava sê çar heftiya de mehekê de pasporta Rûsyê gelê Kurd bistîne. Naka ev pirsa Gozdûmê de Gozdûmê de ev qanûna tê qebûlkirinê kîjan mileta qebûl kin ça wetantaş saetê çîstinî ki wîz dibêjin. Xuşka Leyla ew miletek tê kevne nava wê qanûnê ewna heqê wan hene nava sê heftiya de mehekê de pasportê bistînin. Me Xwedê ez bike me hesab bike me 80 faizê ev pirsa me hel kiriye Kurd dikevne nava wê lîstê. Ew qanûn bê ew qanûn ku bê qebûlkirinê hesab bike me 80 faiz ev xebat me xelas kir. Birêz Remezan gelek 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 fikreke baş e, gelek nêteke baş e. Xwedê ez serkeftinê we re dixwazim û me re jî dixwazim serkeftinê dixwazim. Karê we re serkeftinê dixwazim. Yanî Eger te xaxa nêta xwe bawer dikî tê bigihîjî yanî İnşallah. Erê tê bigihîjî wan tişa dîsa dibêjim serkeftinê dixwazim serî yanî nêtê baş e. Fikrê baş e. Were vegerine Kiristanê. Yanî em kî derê jî hebin dîsa dilê me hev re ne dîsa yanî Bin em ê bên. Hûn gazî mekin ha haqa polîs hene vê me biparêzin em ê bên qe tiştek jî tirs tune tiştek tune ne em ê bên. Yanî ez dixwazim dixwazî Xuşka Leyli. Xuşka Leyli. Kek Yûra Nabî ev du sê cara hatiye biye mêvanê me. Ji wexta cara ewlîn hat me bir zor rewşenbîr mile dorê bera bûn çûn hatin paşê çûn biborînin ne pesne. Me razanî got got şêx got şerefa Kurdistanê min Kurdê haya Dilsoz, temîz min cîkî neytê got. Got çiqasî mêriv hez dikirim, çiqasî mêvan hez in. Ez wê dixwazim bêjim xwişka Leylê hatina we ser serê me ser çavê me. Hûn ku bêjin em ê bêne em ê bîlêta we jî bibirin. Spas gelek na. Tu zanî birêz Remezan rastî ay ay çayê ja tu dibêjî reme yûra be yûra digot ay sa ez çaqê cara yekemîn ez hatime Qazaxistanê ay ev germayî ev milethizî ev wetenhizî min bal wana dît û bal wa jî ez bal wa kêm mam rast bêjim min te jî wek Kurdê Qazaxistanê hesab dikir heta na pişt re yanî ev yanî em vir rastî jî ev tişt heye. Heye ben û xwedê bikim çaxê ev agirê nawa vênese. Agirê. Yani ev agirê wa ev agirê agirê milet hezê çaxê nav wa de wênesa karê xwe de serfiraz bin. Niha dîsa çend peyem hatine em ê van peyema bixwînin û êdî bername jî ber bi dawiyê diçe. Bira kek Rêjî van peyema bîne ser ekranê rehan va ku dibêje gerekê mekteba ziman çêkin. Erê gerekê rehan can gerekê mekteb bê çêkirinê gerekê dibistan bên lê ka erê û divê Ûsif Begê jî dixwest milet topî topî ser hev kire. Ûsif Begê me çaxê bi ev jî hingî ela heta hingê dibistan vekiribûn yanî dibistana yekemîn ev vekiribû. Derwê Seredî dibêje em ê hemî cinetê de berhev bin be. Kak Ramazan dibêje dibînî çiqas ne rast e difikirin divê em ê tenê cinetê de berav cinetê de jî em berav nabin tevê. Xoşka xoşka Leylê ew kek Dewrêş dibêje eso. Berê belê lê. Xoşka Dewrêş ez cawa birêx Dewrêş didim. Ew kesê ku î roja vê jiyanê de ji bona miletek nefirik kire miletek xelas neke ji vê zulmê ew cinetê nabîne. A dibînî a şêx dibêje a rind gudar bin eva şêx dibêje ez nabêjim. Yanê kiniye Suleyman dinîse silav û rêz wa û mêwanê wa ra spas gelek birêz kinyaz de Fatê Taşlî Tunc dinivîse veşan xweş spas gelek wakî hûn tevî me dibin gelek gelek spas Medîne Mîrzoyeva dinivîse silav û rêz mêwanên hêja veşan xweş Leyla Xan spas gelek xwişka Medînê gelek razdar im. Firat Cemdat dinivîse êvar baş êvara wa jî xweş spas çaxê hûn tevî berneman bûne Hêrîkinas Kamîl ne dinivîse emrê dirêj dirêj bernamê wa ev seva milet gelek giranbiha ye bernama wa seva milet gelek ba spas gelek xwişka Hêrîkinas Bînbaş Şaxê dinivîse tenê dewleta Kurda dikare pêşiya asîlîmasyonê bigire. Yani eva fikra bînbaşî axê ye ev şano me devrêş Seredîn se mixabin pêşengên me karên zar ziman çend û huner pêşengên me zar ziman çand û huner û evin û edetên edetan nakin. Lewma jî asîmîlasyon çêdibe. Yani me got eva erê nakin. Nakin elbet wê Jihad Arafat dinivîse Brat Muska jî Minîskul ki Kurdi virasî. Yani pirseke hesta divê çiqas Kurd Ûrsê tê hene Rûsyayê hene. Yani û Rûsyayê gelek in niha tu nikarî bi bi bêjî çiqas in lê Rûsyayê gelek in. Yani kîjan bajarê de dixwazî niha Kurd hene yani Rûsya jî mezin e. Rafîkê Yakûb dinivîse her bijîkekê hêja spas kek Rafîk hûn jî her bijîn bo navê karê wayê hûn dikin. Jihat Arafat dinivîse yani ev to fotografî û çink rasî ev yani ev dîmenî çaxê me nîşa kir dibêje çaxê gelek gelek xweşik bûne gelek bedev bûne dîmen. Yani bi cilê bi cilê Kurdî bi bargê Kurdî bi serê wana girêdayî Barî Barzanî dinivîse silav û rêz silav û rêzê me jî wara hene kek Barî Salix Bozbeyî dinivîse êvar baş êvara wa jî xweş spas gelekî bêkes Emîn dinivîse êvar baş serketin ji bo wa em wara jî serkeftinê dixwazin kek bêkes Nazîm Kurdoyê ve silavên baş dinivîsin silavên me yê baş jî wara hene xwişka birê Nazîm Bînbaşî axê dinivîse bira axiriya wa xêr be bira axiriya wa xêr be divê helbet eva tiştekî baş axiriya me gerekî xêr be. Yani bername îdî eva saet nîveke em îdî diaxivin yani bername jî helek hinekî jî dirêj bû. Ez tenê dixwazim eger hûn dîsa dawiyê tiştekî dixwazin miletê xwe re bêjin û dîsa carekî jî ez spasiya xwe didime we wekî hûn îro tevî bernama me bûn wade dît hûn hatin hatin bûne mêvanê bernama me. Helbet eva ev pirsê me îro lê nihêrîn eva pirsê gelek xemgîn in gelek balkêş in û dîsa ne carekî dîsa gelek cara helbet em ê rastî hev bên û ser van pirsa bisekinin û dawiyê de hûn çi dixwazin bêjin temaşevanê me re. Kek ev çi em ji wa dest pê kin. Yani hûn îro kêm herê diaxivin yani lê ez dîsa bêjim ez gelek şa me min nafsa xwe em bûne nasîn hev re ez rastî jî spas dîsa çaxê hûn tevî bername bûn û wara. Yanî pêşketinê dixwazim û siheta xweş. Zaf razî me, zaf me xweşka me. Barî Barzanî biborine ez ê bixwînim Barî Barzanî dinivîse Dobrî wê spasî za înterêsnî programa û çi paznava zor spas gelek spas divê bona bername waye yanî xweş û gelek balkêş bû ev bername wa û spasiya xwe de spas wa re jî gelek. Ez niha dixwazim bira miletê me giş rind bibîzin. Ew guliyê kekê Şêx got ê te nîslava. Eva ne gotin. Şîkî şêx giş ve neke do bira dûz dike yina ku gişkê dûz wekî hûn gûx binne şêx da em bêjin em ê kişî berin erdekin. Ez min ê bide seknandinê. Ewa naka em bêjin televîzyon destê we de ye. Hûn pastana agîtasyon gere bikin da milet re bêjin. Em jî em ê ser de bixeftin. Em giş zû bi patriotê miletê xwe nin. Lê serokê me şêx e. Şêx serokê gere miso bikin. Naka dibêje em giş erdekî beravin, gere em beravin. Em kîno nakin, netirsin. Em Kurd in. Hêca ne me kişî ku programê de da bo wî jine kîjan awalê de em bûra ravne ser niga da. Kurd çi da hêj min ser çû em ravne ser niga da. Em ê wira jî ravin. Lê em gerek giş erdekî berin erdê wî jî Rûsî ye. Tu ku Rûsya em dikarin dûz bikin şixulê xwe. Tu derê dinê em dûz nikarin dûz bikin. Çim em jî gerek xebetîne dewlet em gişî zanin. Problema mezin e, problem ew em berin Rûsyê de petflagim Şêx Remezan e, pavêrkê min ye. Sed foyzê em ê gişî dûz bikin. Ez min bê sekinandinê, mektebê jî binî vekirinê, înstîtûtê jî binî vekirinê de. Pirs xelî wisa dijin nî paşa lê yekê. Paşasta vêrkê ê te mosya. To ku gî tizanenê. Yani Şêx Remezan çi dibêje bawer kin. Tu zanî ke ku yani reva me êzdiya jî çar bûye. Şêx dane pêşiya me, em hat ev şêxê me dane pêşiya me, em hatine gihîştine roja îro. Ê niha jî dîsa yanî şêx bûye rêberê wan tişta. Erê kek Remezan Xwedê saet qewetê bide te. Ez tu gulê bêjim Gerekê me biwî tu gerekê biwî milet ber biwî evkî te ne te ne bir jî ha te ne bir jî tu xwe zanî paşê çi hêviya te ye evî jî bizanbû erê evî jî bizanbû baş erê. Şêx bibaşin tu gulê ez bêjim hûn dibêjin seba şêx. Şêxê me xwendiye с высшим образованием. Xwestina wisa rewşenbîra da bûye. Ez şêxê we îzî bibaşin ez zanim daş derê bûne tu wisa mileta tenê. Xwendin tune bû ne dişin. Na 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 şêxî na avçî na Kî min? Na Kurdê me îzî şêx nesayana serê te xwendînê welatparêzin insanê temîzin tam yê biye. Hene helbet Tima milet nikare be lê gelek jî gelek jî milet lev dixin gelek jî milet lev dixin rast dibêje pisan ev jî heye. Heye ew pirsa yo me Kurdî Müslüman jî sana zanî ne tu Kurdî îzdî Müslüman jî hema sana. Me lê be hene xwe hev dixistina bo çi. Lê çima dibêje xwe pey şêx bikin. Şêxê me swîşê me brazavanîm hê zortiya xwe va tê bîra me de. Şêx bi pirsa mileta biye. Zortiya xwe ve. Çi dewletê heye perê wî giş daye pirsa Kurd de. Hêce we şiklê didî da elegez ne we dît şêx tê da ye. We nas kir şêx tê da bû elegezê da bû. Erê erê lê ez dibêjim biçûk e lê cihatî va şê heta na ser pirsa millet e. Ez o wê dixwazim. Bira bîrê wan neçin. Naka serokê infiko ye. Stran SNG. Waytim gram giş guh binê de. Problema me Kurda çi em guh nane hev da. Em dijin zima ava Kurda ha ne duze, ava ha ne duze, em zima ava Kurd ava Êzdî ava Müslüman ava ava ne İslam nave. Em guş Kurd em guş birê hevin. Em ger guh bide serokê xwe da. A wê dixwazim. Xwedê Xwedê saetê bide te binê te bernamê de te kêm xeber da lê dawî te rind got te yanî anî cî yanî pirsê xwe. Kerem ke Zaf razî. Ramazan. Xwişka Leylê ez careke nê we re hemû xebatkarê televîzyona Berbangî ez zanim mesela hemiya re we dibêjim spas. Kek Dewrêş e, birêz Rafîk e, kurê kurê Kinyazê İbrahim Wezîr ez zanim karê wan zaf bilind e nava vê televîzyonê de û hemiya re dibêjim spas. Televîzyon tiştekî zanî can ez hat difikirim ez dibêm înternet ji bona Kurda hatiye avakirinê. Wala dîsa evê hate avakirinê me hemiya digîne hev de. Em dikarin hev bibînin derd kulê hev bêjin ev çend hev televîzyonê me hatine avakirinê de karekî mezin ji bona miletê kirinê ji bona ziman bê xwayîkirinê jî ji bona xwayîkirina zimîn jî ev televîzyona we karek xebateke mezin dike bawer bikin. Mesela ev komê folklorî ew jî qewateke mezin didan ji bona xweykirina zimîn lê karekî mezin na ku ev televîzyon dikin. Lema jî karekî pîroz e, karekî zav zav giran û biha ye. Wera serkeftinê dixwazim. Çi alîkarî hebe em hazir in. Ji bona ez dixwazim zanî me îro gelekî xeber da ser Kurdê Qirgistanê. Xwişka Leyla ez tiştekî dixwazim bînime zimîn. Zanî evê tiştî her kesek nabêje. Lê ez tim ez rasta rast canek digot em de ke yûra digot em digot tu şêxekî radîkal î. Zanî kêmasiya Azya Navîn Kazaxistanê ya here mezin ji bona Kurda zanî xwişka Leylê ev e. Mesela Rûsyayê Kurdek yek ji Rûsek şer bikin qanûn hikûmet dikeve ortê mesela wî Kurd neheq be wî digire Rûs neheq be wî digire lê Azya Navîn Kazakistan nesan. Kurdek, Kazaxek yan Qirgizek eva rastî ye. Go temaşevan giş dibînin yek cumata Azya Navîn Kazakistan de jiyan dikin ew zanin. Ku Kurdek heşt huzûra we Iraqê tev Qirgizekî bixwe erd hev bikutin Qirgiz wê saetê diçe Qirgiza berev dike tê ser gundê Kurda şer dike. Esa ji Kazaxistanê. Ne Kurda tenê rasane, mileta gişka rasane. Evo evo zaf tiştekî giran û giran e. Mesela ku Qirgiz, Qazax yan Kurmanc hev ketana hikûmetê şixulê wan binêriya her kî gunekar e ceza bida wî de wele jiyaneke xweş e li vê derê. Hewa wê jî rind e, ava wê jî rind e, miletê wê jî ne xerab e, milet tevayî ne xerab e, milet baş e. Lê dewlemend e jî. Erê, lê ev kêmasiya vî miletî heye, ev kêmasiya heye. Mesela Qirgizek direve tê nav Qirgiza divê o Kurda ez Kurda Kurdekî ez kutam ez kuştim. Tamam giş çap rast giş beravde tê ser gund digire. Nota da nasyonalizm heye. Eva tişta nav me da çêbiye ser gundê me de ji girtine xanî jî hatine şewtandinê eva rastî ye. Qazistanê jî çêbiye. Ji bona vê ya ji bona vê yekê federasyon hat avakirinê wekî milet em xelas bikin. Eva yek. Îde ez zêde nakim ser vê ya. Lê ça şêx ez dixwazim bêjim şêxê Êzdiya ra jî miletê me Kurd, Kurdê Êzdiyê ra jî û Kurdê Misilman ra jî. Eger hûn dixwazin huzûra xalqa alemê bibînin, eger hûn dixwazin cinetê bibînin, Zimanê xwe xayî kin, miletê xwe xayî kin. Çimkî xalqa alemê yê ji me pirs ke. Ev ziman me xwe xwe ra hilnedaye. Eva ziman xalqa alemê daye me da. Eva hediya Xwedê ye. Ev dînê em pê meşxûl dibin, dînê Êzdiya ve yê Misilmî ve Xwedê daye me. Xalqa alemê yê evî heqê xwe ji me bixwaze. Em ku hatine wê dinya huzûra xelka alemê em vî zimanê xwe bê ziman hatine wira xwayî nekin yê wê ya ji me bixwaze. Çi dîn dibe bira bibe. Her dînekî Kurda ser sera ser çava. Ew kesek dibêje ev dîn ne rast e, ev dîn ne rast e, ev dîn ne rast e. Ewa Xwedê naz nake, ew dînê xwe nizane. Ew kesê ku dînê xwe rastî ya dînê xwe bizanbe ew dînê baş xe ek nake. Her kesekî bi dînê xwe ve yê here ba huzûra xalqa alemê bi riya xwe ve. Heqê kesekî tune heqê kesekî tune ne dînê yekê jê bistîne. Ew kesek ew dayîşek ketine Şengalê birê me Êzdî qir kirin ji bona xatirê dînê Êzdîkê ewana giş ehlê cehenemê ne. Ew ew giş dijminê xalqa alemê ne. Eva rastiya dînê İslamê ez we re dibêjim. Ev tiştek çê dikin ev giş şeref derew in. Evana giş xwe re dîn kirine sîlah da. Xwe re kirine sîlah vê meşgul dibin dikin. Şolê xwe ne gemar çê dikin. We hemiya re serkeftin, silametî, hev bibine xwayî. Karmenda re dibêjim. Me hiç ka nava vê programê de me gelekî xeber da. Ew însanê karmend be. Yek dixwaze em kişkê bimirin kesek vê dünyayê namîne. Kesekî weke Kinyazê İbrahim, Nadirê Kerem, Kinyazê İbrahim, Mehmedê Siloyê Baba û Ereb Şemîlov, Qanatê Kurdo, Heciyê Cindî ev giş çûn. Dünya kesekê re namîne. Dünyayê tenê wî re dimîne yek ji bona miletê xwe kar Miletê xwe min got erê Seîd Minê ev navek min dan. Evana millet re kar kirine ez bîra min de mane. Lê bi milyona va bav kalê me çûne kar nekirine bîra kesekî me de navê wan nemaye. Rast e. Gelek tiştekî Nava Êzdîxanê de milet mêr nesa hebûn, hesin sarî dicûn. Lê ji bona miletê kar nekirine navê wan nemaye. Mesela to xuşka Leylê, Tosnê Reşîd, Tîmûrê Xelîl, Tosnê Reşîd bejna wî jî bilind nîne. Tîmûrê Xelîl jarok e, însanekî jar e. Lê navê wan wana miletê xwe re kar kirine, kar kirine. Çira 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 tu çi çi cudî tu jî milet ra kar dikî tu jî. Şeref amano ew hûnê bimînin gelî karmenda alîkariyê bine miletê xwe da. Hûn wê ev malê ku we qezenç kiriye hûn xwe ra namne wê dunyayê da. Melekî me Müslüman melekî melekî me Ez ez gelek dixwazim bixwînim te biborîne min şekir dibirim gotinê te yek dinivîse cahate texmîna min navê wî dinivîse Divê ya nêmêt pîşû divê ez tijî ye divê dilê min tijî ye divê lê ez nikarim zanî ay ez guhdariya we dikim gelek gelek lê nikarim kurdî divê mayo sêrce pal no no yanî ma gû pîsas na kûrskim yanî gelek helbet dixwaze tiştekî bêje binivîse em dike lê lê dîsa spas çaxê de большое спасибо главное что вы вот так сочувствуете нас я говорю вот понимаете нас спасибо спасибо вам дорогой брат наш, огромное спасибо за ваше сочувствие. Да. Мелет bê şêx bê pîr nave berê rêyan bakuyan dinîse melet bê şêx bê pîr nave evana rêberê dînin yani rêberê dînin gerek ese ev tij bê xwe kirin. Ev ji dûze. Xoş xoşka Leylê ez xelas dikim îda. Ez şêx şêx û melê musulmanan re dibêjim û şêx pîrê êzdiya re dibêjim. Eger xalqa alemê yê ji me şêxa, pîra, mela yê me dehqat bixwaze ji me pirs ke. Em dehqat em ê cewab Çimkî em serokê vî miletî ne, çimkî em vî miletî re rêberî kiriye. Hûn dîn gere dînê êzdiya ve, dînê misilmî ve, çi dî xaçperez ve hûn gere miletiyê ve girêdin. Hûn dîn gere bînin bikine karê milet, milet ji vê zulmê xelas kin. Bêje birên, bêje düz bêje. Ne temam e wekî milet, milet vê zulmê de îmana we ne temam e, şeref ne temam e. Carna kek Remane tu carna vê wan semînara şêx şêx û pîra ra jî derbas ke yani vê vê baş be. Hinekî komeke nû jî berokê helbet ev tişt bigîje wan. Îdî vê îdî vê milet pey xwe bibe nema miletê marim carna dibêjin şêx pê hêrsa xwe ser me ra dikin. Tu carna van semînarê wana ra bixwîne kerema xwe. Vê baş be erê. Naka niha programek çêkirine Berbang TV de ye. Ev dîndarê İslamê. Ez gilî dime ez naka têkevne nav wî karî. Me Şeyx Arif ew jî kurê mamê min e. Ewa rê dibe Şeyx Arif. Belkî we dîtibe. Ev bernamê de ya dîndara dibe. Me Min Şeyh Arif re wê rojê ez çend roje çûm Almatê, min dît min got Şeyh Arif tu şeref ez te xwayîş dikim. Min got gazî wan Şeyh Melê Musulman yek welatperêz ke gazî wan ke. Min got ev ê programa xwe wexta hûn ji dîn xeber didin dîn miletiyê ve girêdin. Hûn dîn ça Tirka, Ereba, Farsa wana dîn xwe re kire kar Ereba 27 dewlet xwe re pê çêkiriye. Hûn ji weyn bîn kar bira karê miletê me bike. Dîn. Eger dinivîsin aferim. Baş ez xwe min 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 xwe got dîsa gerek em dîsa gelek cara rastî hev dibên çaxê te yanî gelek gelek gotin heye gelek tişt heye gerekê rastî bê gotin. Ewa nebûna rojekê ye nebûna ne bernamekê de te her tiştî dikarî bêjî. Gelek gelek cara dîsa helbet em ê rastî hev dibin. Lê bona îro ez dîsa carekî spasiya xwe didime wa û bi dîsa carekî serçava ser sera hatin wa re serkeftinê dixwazim karê wa de serkeftinê ev bira ev tivaqa wa çaxê heye bira helay gul vede helay bira zor be Temaşevanê me re jî ez xatirê xwe ji wan re dixwazim û dibêjim heta yekşema dinê em ê dîsa rastî hev dibin. Spasdarkê xatirê wan. Bimînin xweşiyê de û silametê de. Xweşiyê de. Spas we xuşka Leyla we re spas. Spas gelek. Spas xuşka min spas we.